Şaredariya Gel a Qamişlo bi daxuyaniyekê ragihand ku projeya enterlokkirina kolanên li Bazara Mezin a Qamişloyê ber bi dawiyê ve diçe. Daxuyanî bi beşdarbûna hevserok û endamên şaredariyê li kolana ku proje lê tê amadekirin hate dayîn. Di daxuyaniyê de hate gotin ku projeya wan ber bi dawiyê ve diçe. Her wiha şaredariyê diyar kir ku lêçûna projeyê nêzî 22,000 dolarên Amerîkî ye. Şaredariyê tekez kir ku ew ê berdewamiyê bidin projeyên xwe. Proja me wek enterlok û resîf û redîf di nava bazarê de ber bi dawî re diçe. 1600 mitromukaeb û teklîfa wê jî nêzî 22,000 dolar e. Rastî jî bi alîkariya miletê bajarê Qamişlê, miletê xwediyê dikanê vê derkê nêzî 40 dikana di vir de ye. Proje bi rastî jî proja wan bû, hatin xwestin wek beledî em bi war alîkar bin, wek tenzîma wê bikin, em bi hev re wek emel şebî em karibin vê derkê xweş bikin. Ji xwe wek hûn dizanin jî berê jî hinkî bêtir xidra lê dihat danîn. Lê ê me jî em me xwest bêtir em nava sûkê, nava bazarê bêtir tenzîm bikin. Bi rastî jî hejmarê kesayeta pir bûyî, hejmarê seyara pir bûyî. Em dixwazin bibe mînakek di nava bazarê bi giştî jî yanî her der jî wilo bibe, bibe enterlok, resîf û redîf, milet bi rehet bê bazarê, bê go eçqe hebe, bê go seyare tê re her nû bên. Ji xwe gerac jî va nêzî wê hatî çêkirin.